Rojeva ku naguhere, qezayên trafîkê temaşevanê ja li Bîtlîsê malbatek xwest ku berve Tetwanê here li ser xaçereya Tetwanê li qemyonekê li hev qelibîn ji ber lêketinê ji heman malbatê pênc kes mirin, zarokek biçûk jî birîndar bû. Ev qeza li Bîtlîsê pêk hat, pênc kes canê xwe ji dest dan, kesek birîndar bû. Li navçeya Tatwanê qeza rû da. Ji Bîtlîsê bi rê ketibû Fîkret Aslan qemyona xwe dajot ber ve Tetwanê dihat. Li xaçereya navçeyê dîsa ji heman riyê wesaîtek dihat, li otomobîlek dihat, li wê otomobîlê qelibî ji ber lêketinê ew tirimbêl teqla avêt û ew kesên ku tê de bûn pekiyan ser rê, ew kes Îslam, Kübra, Zemîn, Fîlîz û Mehmet Emîn Güner bûn. Li cihê bûyerê mirin zarokek siyê salî hîna navê wî nayê zanîn ew jî birîndar bû. Birîndar rakirin nexweşxaneya dewletê ya Tatwanê. Rê ji bo demekê piştî vê qezayê rêya Tatwanê hate girtin. Piştî ku wesaît ji rê hatin vekişandin rê ji çûnhatinê re hate vekirin.